ya da ve da ve ro koyel şero lemine muzdomano Jwelatê dûr dibin bayê kûr, herikî ji geriyê munzurê diçû ber bi azadiyê ve. Di zemheriya zivistanê de mîna berfînek pişkivî bû. Ev warê bedew xwe ji xweliya xwe afirandibû. Vayê dîsa rengîn e jiyan, Xizir destê xwe daye çiyayiyan. Digel sar û seqemê dilgerm e nameya düzgün baba. Ev çiyayên biheybet, mizgîniya serefraziyê ye helbet. dae kelem alem zekele girmi girino Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama nan û dan carekî dî em bûwerene em diyar bi diyar digerin em hatin herêma Dêrsimê. Wek hûn zanin em li dû tamên xweş digerin. Dêrsim jî hem bi xwezaya xwe hem bi xwarinê xwe bi nebatên xwe ciyekî gelek xweş e, pir xweş e. Îro jî rojekî zivistanê ye wek hûn dibînin her dere Dêrsimê dibin berfê de ye. Em di nava vê xweşiyê de dest bi bernama xwe dikin wek me anî ziman gelek tamên xweş li vê warê hene em jî dixwazin vana keşif bikin li dû wan bigerin em hatin niha em li ciyekî ne me çemê munzurê jî daye pişt xwe em nava bajêrin li vê dirê em ê dest bi bernama xwe bikin em ê we hinekî bigerînin paşî jî ka li Dêrsimê çi xwarinên xweş yên xwezayî têne çêkirin em ê yek bi yek vana bînine ser ekranên we em dest bi bernama xwe dikin. Belê em li warê serhildêr û pakrewanan e, em li diyarê Dêrsimê ne. Ev bajarê bedew û nazdar wek xemla bûkaniyê berfa spîl ser rûyê xwe dakiriye. Lê digel sar û zivistanê jî ji xweşikayiya xwe tiştek wenda nekiriye. Dema em digihîjin van diyara li ser gola bendavê qaqrîbaz me pêşwazî dikin. Bi rêveçûna ferîbotê re dîmenên gelek xweş derdikevin holê. Paşî em ber bi navenda Dêrsimê ve birê dikevin. Niyeta me ew e em cihek bibînin da ku xwarina nîvrol wir çêkin. Belê temaşevanên hêja me got em hatine Dêrsimê ka em ji bo we çi xwarinî çêkin. Li devê rê em li laqî xwaringehekî hatin me got em ji vê dirê dest pê bikin ev vê xwaringehê Piranî xwarinên masiya û herwehayê goştê têne çêkirin. Ji ber wî yekî me got em dixwazin ji vê de dest pê bikin. Wek tê zanîn Dêrsim çar aliyê wî av e, çemin, golin, bendavin ji ber wî yekî masîvanî li vê dirê pêş ketiye. Em jî dixwazin ji vê sûd wergirin û li vir ji bo we masiya çêkin. Em ê li vê xwaringehê dest pê bikin ji vir paşî em ê herne nava bajêr û li vê dirê berdewam bikin. Niha em bernama xwe berdewam dikin hûn jî li me temaşe bikin. Em niha li xwaringehek dervê bajêrin. Destpêkê em silavek didin xwediyê xwaringehê û hevnas dikin. Paşî em dikevin metbexa wan.
Beli tamaşevanên hêja me got em hatine Dêrsimê destpêkê em dixwazin li vê derê masî ji were çêkin gavadî me anî ziman ji ber ku Dêrsim her çarkenarê wî hem golin hem çemin av ye cêkî av ye masiyê wî jî navdarin hem masiyên nava Dêrsimê yê Munzurê jî ku jêrê dibêjin Alabaliga bi pûl ev masiyê bi pûl ew jî navdar e her wiha gelek restorandên xwaringehên ku masî çêdikin jî hene em jî niha li yek ji wan e em hatine xwaringeha Kanoğlu ev der tesîsekî devê re ye li vê derê hem xwarinên taybet masî têne çêkirin hem jî xwarinên goşt têne çêkirin. Niha hostayê me li cemveye merheba ji te re. Merhaba, xêratine. Serçava em dikarin destpêkê te hinek nas bikin. Navê me Kazım Usta. Kazım Usta, Ez serçava. nêzika 25 salê vî işî dikim. İşte Yani ev 25 sala tu Evet. xwarin Dêrsimê xwarinê çêdik, erê. çêdikî. Yani xwarinê dincî çêdikim yani. Vira balık tenê goşt. Hey ama nav merkezê de Belê te xwarinê yemeği dincî dincî çêdikim yani. Yani tu hostayekî başî di. Erê, yani versayılmıştı. Başe me got em yani li Dêrsimê hin xwarinên herêmî hene, hin xwarinên têne çêkirin hene, yê ku xas yê ve erdane. Lê belê masî ji mirov dikare bêje ji kevin de zamanî berê de masî li Dêrsimê heye. Heye, erê masî, heye, Dêrsimê heye. Ji ber ku gelek çemûr û barî hene, vê paşiyê bendav çêbûne, baraj çêbûne li Erê, Vadira. Ji ber yekî masîvanî pêş ketiye. Aynen öyle. Hûn jî xwaringehekî bi taybet masî çêdikin, her wiha xwarinên goşt çêdikin. Erê, Ne wa? erê öyle. Hûn kîjan çeşidên masiya çêdikin? Ya masî nukava masiyana nav bendan da Bendava da çêdikin. Evet bendana. böyle. Masî kırmızı bebek kesinlikle yasak. Ha, ew masiyên Dêrsimê. Yani masî Dêrsimê kesinlikle yasak. Kulesur kesinlikle yasak. Yasak, kadefeye, değil mi? Vana işte, ama va masî Ev masî çeşidi. va Dêrsimê vira. Yevre. Vira. Kara balık den vira. Ben karabalık. Sazan den. Sazanı. Sazan hene. Kara balık hay. Turna hay. Böyle. Yayın hay. Yani çeşidi hene. Böyle ev jî ev aha şol her derî peyda dibe alabalık ku dibêjinî. Nuka farkı var her dine. Ev ye baraja ye bendaviye. Benden de nav her zanda yemi vana hazır. Böyle. Ama vana ha bir kezikan. Xwazayî. Bir kezikan. Hı hı. Ondan sonra bir marmoluk ne nav aveda he ya. Böyle, böyle. Bir vana bir balığı çeli balığan vana Böyle. khudi dibe. Ev ye xwazayî ne yani. Doğal. Xarna xar doğal eri. Ama vana nav her zanda işte. Böyle ev tene. Gitti aynı vura Ev işte. çiftlik Çiftlik. hatine amade kirin. Eri, nav çiftlik anda, evet. Gelek de bi taybet kebani. Kebani. Bendava kebani çiftlikê masiya yên mezin hene. û Tevahiya Kurdistanê li va herêma jî tê belav kirin. Erê. Masiya ha em zanin biya. Lêbelê li vê ez bêm masî hem xweşiya masiya mihîm e. Evet. Hem jî çêkirina wî mihîm e, ne wa? Öyle. Yani öyle. şêwazê çêkirinê Tabii, mihîm e, yani xweşiya masiyê ku mir hîs bike ew mihîm e. Aynen öyle. Û li vê derê çawa çêdikin masiya? Ya nuka işte ez biraz sosya ve masyan moha diye. Sosê masiya te bixwe çêkiriye. Moha çekin yani Çi nav de heye ev sosa ha? Ya nuka Ew hostaya sirêtê. Sıra usta ya o. Belê. Böyle va Ev baharat nav de ne? Ne wa? Eri. Va işte va sosa ve tadevi hatta bu hafta rawriye yani. Çeşit mi denek hani kijan ki hoş bu ev endi devam kırhat. Çend sala tu vê sosê Va çêkî? çen sala heft sala vez bir sosa kullanmıştık. Heft sala tu vê Heft sala. sosê? Eri. Yani tê acibandin, tê begenkirin ne wa? Eri. Yani millet Pırstıkın millet Avrupa işte mere pırstıkın ve sosi ve balığa çıkan mere ama va sıra ustaya kası. sıra ne bêjeş kesî. Tişna ve ew carna hin xwarin hene em çend ciya di vê bernavê mê de em rast hatin. Eri. Dibên mesela sirê me hin usta sirê xwe zû bi zû kesîre nabêjin. Evet. Ew jî şêwazekî çêkirina masiya bi vê sosê ye em jî sirê te îfşa nakin. Lêbelê dîsa jî ji bo
neslên pêş re bimîne pêwîst e mirov ew bike yanî hin tişta bide zanîn hosta berdestê xwe hineka bigihîne Ya ew jî mihîm e. nuka berdestê me zuzu değişmiştin. Bəli. De me ki deme, semen, çorman çalışmıştı. Diyor ilk karemi işimi heyaz terim iş edin. Bəli. Onun için pek honeven var ve iş Tamam. yapar. Belê me hinekî behsa masiya û xwarinê û şêwazê wî çêkirina kir em niha jî em dest bi çêkirinayê bikin îdî wexte Eri em biçîne jî tamam. tamam Tamam çekine. em îdî dest pê bikin ka tu belê ku tu çêkî ji me re bêje ev me sê hebdaniye ber xwe sê şêwaz em ê çêkin sê çeşît em ê çêkin Çarene, pencene yani. yani hûn bi çi çêdikin mesela Mesela sade dikini. sade Yani kaşarlı hey, sebzeli kaşarlı hey. evê ha me danîne ber xwe ev kiremît e ne Ver kiremitin evet. Belê ev divî de çêdibe û davîjine firnê Tavujunu fırını. İlkçi yani rundayıcı çelikini. Drûn de jî çêdikin Bura ser ızgare jî çêdikin ser harcı çelikini. Tamam em wî jî bibînin Evet. niha em ê sê heb masiyê firnê çêkin lê belê her sê jî cuda wê çêbe ne Eri. mesela tê dest pê bike Başlamış ki ev ben. sosa xwe ewil tu lê Evet. didî Nuka sos vere ben de bugün ki sırak ben xarna xaxar yapışmış ve Yani kiremiten binime mi? ne gire? Eri binime giri. Tamam. Ev masî em yekî nîşan bidin nava wan ez bêm te hestî û dasî wî de xistin ne Vana misrek ve hatin vira ez vana navi hesti vana kılçki vana kulyan bitiri digrim. Nuka qat kılçkta navda tönün. tamamen jê Tamam derdixî tamamen. yani wextê ku mirov xwar îdî hestî ji nav diranê mirov dernakeve Kesinlikle na. baş Ama hesti vana da Ama hesti. ew Vana da dasî wî hene vana da he. Vana nukan bigri. ew yê hûrin ne Evet. dasiyê hûrin ji xwe ev ala balık dasiyê hûr tê de tinin yê parsû hene Parşı yani. Vana ji parşina ama vana yê hûr jî hene hurci yani na vanadan. Evet, Ana neye girdin? Eva vî awayê em nav de rast dikin Erê. nava wî ji xwe pişta wî tê binî Yani pişte beni ki yapışmış binmevi. tamam ji bo ku binî negire Beni neye giriyor evet. ew ji xwe çermê wî heye li Evet, ser ses çelme evet. ev masiyê ha ji were rojane tê günlük rojane tê yani Evet, bana dirunda cari merete. ev ya sos li ser jî didî Evet, li bin kiremîtê me da li ser jî bidin evet. Se şu nukat tada vara dedaviye yani. erê ew tama xwe didî Evet, tamam akwa dedavi. Valla te sosa xwe ji me re negot me pir merak kir Ya işte yine merak acaba nav de çi heye Avrupa lokanta khane. Tem vara vi gundaj Avrupa pirhane. Erê Pir xastin. Dêrsimê piraniyê ji Evet. li Ewropa dijîn Vat ez bawerim işê te ki me vira temaşe jî dikin em hatine Dêrsimê vêga xelkê wê Ewropa merak dikin yani Hani belê ve sosa pir mi khastin yani. Ve işi ki toram dikini ve hayalaje ve elanji hana. Düğüt çıtı diki yom bu tafsiri Ev ya mine ez yabiş Nuka ne bileyim. Ama Yani paşi nuka xwe lê sos verekir. Nuka khoy bedikini. Bana ilk va sebze. yek jî em ê yek jî em ê bi sebze çêgin Hani va isot Îsotu frangen. Freng naviye belê Evet. sebze jî dêxî Evet. navê Avya isot frank çekini. Tamam. Valla me masî li gelek devera xwarine çêkirin ama sa ev şîvaza wa gelek xweşêm çû bi rastî. Ev ya niha sebze me danî ser. Hani kafa bir sebze çekini. İkinci Em ê fitri sade çekini. İkinci bir kaşarı. Penîrê qaşar e. Peyniri kaşarı. Belê Nuka em ê- hat Em ê patın. yek jî wî çêkin ne? He, nuka vana hat patın. Hı hı. Peyniri kaşar Em ê ser bikin. servis Ha. vi servis sebze Yani çekini. destpêkê em ser nakî ji bo neşewte. Erê. Ji bo ev penîr zûd hele. Tabii ev dışarı Ha, götürüyor. dışarı. Nuka hat patınsa hini servis çekini. Belê. Niha ev hazirin masî me. Erê, nuka vana hasina. Tojunu fırını. Em ê bajine firnê. Hem boje fırını. Firnê jî firna daraye ne ve niha me nîşan bidin ji xwe. Yezik an şey. Ev masiyên me dî jî em ê dronê de çêkin. Navrun da çek. Em ê nav de çêkin. Tamam.
Baş nexwe temaşevanên hêja masiyê me ji bo pijandinê amade ne. Bi rastî gelek xweş xuya dikin em pijandî jî em dixwazin bibînin ji xwe em ê li ser sifrê li tema wan jî binêrin. Niha em dest pê bikin ka bavê ji nav firnê jî û paşî halê wî yê pijandî jî masiyên me amade ne. Hostayê me Kazim bi berfirehî behsa hazirkirina wan kir. Niha em ê van masiya bavê jin firnê. Belê niha em hatine ber firnê, ev firna me taybetiya wî çi ye? Bi çi çê dikin? Yo fırına mı işte? Firna dara ye? Fırına dara ne? Êzînga çi? Êzînga da hocam beni dişevti derece mi? Obra beliye tane derece xwana. Belê firna. Tised pencesi sesed. Hatsa ancak bana da pejini. Se çend derece var? Sesed derece. 300 Sesed pence bazı caran düğü. Derecayı bilin de. Tabii ve kiremiti ısınmış mı gereki? Ev jî divê germ bibe. Germ büyük gereki bana Baş germ bibe ji bo ku masiyê jî xweş pişîne. Eri öyle. Baş e. Ka veke firnê niha em davê jinê ama vana. Eri dojini fırını. Va hela fırına kaviyan doğarın te pejini. Fas sebze ki mevatine Sebze daniyesen em wî deyn wî kevî. Eri. Deste destê xwe meşe. neşatînin. Eri. Ev ya medanî wir. Bo ju horti Wî bo jî ju. bav jine nêvî de. Eri. Tamam. Aha. Ama me sê masiyê xwe jî avête fir. Eri. Me masiyê xwe avêtin firnê. Heta 10 deqîqeyan wê li ser agirê êzingê bipije. Niha dor hat ku em masiyên xwe yê nav rûnê jî çêkin. Niha encam vî masiyê xwe di rûnê demê çêkin. Destpêkê de çi dikî ji bo vî? Ev masiyê hat ew kî ji ser kirine? Eri. Vi Çermî jî çermî ser vi hakîne. ser girdineme böyle kerem bo jini ki Kêr davê jî ji bo xweş bavê. Eri. Tamam. Eri. Nuka vitri keran dojini Tamam. kirin vere patın. Ama yani kir kaderek tek Tabii hatta hesti orta terekir. Ha. He. Luma rin vere patın diye. Tamam. Her du aliye yiyeceğim kir dikin. Eri. Hadi he kile herhangi kerdikine. Bu ne mecliser agir sordu be. Pişti ku tekir lidaydı mı bajda? Eri. Tamam. Ga koyduk koyucu da. Böyle ki başka vakit işte ki sos baharat. Sos avitine. İşte ki le nakil. Eri. Sade çiğdi mi? Va sade çedin evet. Tamam. Hazır. Am ya davijne ne var onu? Eri nuka davjine ne vurur? Ne vurur? Ne patın. Runevi gereke Sürbi. son. Baş sorunda. Sür ne bulsa ne patın. Baş ne patın. Baş çeyladı. Eri nuka hele beni te patın. Jari bir maaşı bitir. Ve diğerini de hele bir baş de peşin. Ya rastî her du şêwazê çêkirina masiyan jî gelek xweş xuya dike. Hem masiyê nav firnê hem ya di nav rûnê de hêdî hêtî dipije. Wek me anî ziman ji xeynî masiyan hin xwarinên din jî tên çêkirin vê xwaringehê. Di serî de qeliya ku tê çêkirin gelek xweş xuya dike. Demek Kürt de masiyên me amade dibin. Hostayê me masiyan yek bi yek ji firnê derdixe. Bi rastî jî masiyên me gelek xweş xuya dikin. Her wiha yê ku di nav rûnê de hat qelandin jî waye amade ye. Niha em masiyên xwe digirin û ber bi sifriya xwe ve diçin. Belê temaşevanên hêja piştî ew qas zehmetî me da hostayê xwe îdî masiyê me û
xwarinên me amade ne. Me sê çeşît di firnê de çêkir. Ev çeşîda jî di rûnê de me çêkir. û her wiha goştê me li ber me ye, goştê qelî, ew jî gelek xweş xuya dike. Hostayê min destê te sağ be. Afiyet Em bê. spas dikin. Ez spas Rastî dikim. jî masiyê bi vê tişbî min nedîtibû yanî. Evet. Gelek xweş xuya dike, niha me li tama wî jî binêrin ka çawa çêbûye. Em dibên spas ji bo te, destê te sağ be. Em li tamayê binêrin, paşê em ê êdî xatirê xwe jî bixwazin. Afiyet bê. Ev ya wek hûn dibînin ji ber ku penîrê qaşar jî li ser e gelek xweş xuya dike. Em devê xwe neşatînin. Yani tamekî gelek cudayê bi rastî jî. Herî. Yani me gelek masiya xwariye lê belê bi vê şeklê ez nû dibînim. Li tama wî jî binêrin. Evê bi sebze û bi qaşar. Hinek dasî di nav demane. Em yek bi yek li tama masiyan dinêrin. Bi rastî yek ji yekî xweştir çêbûye. Ev tamên xweş taybetiyek van diyara ye. Kesên ku hatine Dêrsimê bila teqes werin li vê dirê vê masiyê bixwin, vê tama vê sosê jî binêrin û her wiha bi penîr û bi sebze çawa tê çêkirin. Vê yekî bibînin, ev jî goştê me ye. Evet. Ev goştê va dira ye, ne ma? Goştê bere. Ê bere. Ê Dêrsimê. Ê Dêrsimê, goştê Dêrsimê. Yani vê herêmê ye. Evet. Bi rastî jî em demek zivistan e, her aliyê me berf e, em hatine Dêrsimê. Me got di zivistanê de jî masî têne xwarin. Ji ber ku dema masiya ye. Ji ber wî yekî me got em bi masiya dest pê bikin. Paşê me herin nava bajêr li wê dirê ka çi derdkeve pêşiya me em ê wî jî bînin ser ekranên we. Nihayî em ê dest bi xwarina xwe bikin û xatirê xwe ji vir ji we bixwazin. Em ji xwaringeha Kanolû radibin û berê xwe didin navenda Dêrsimê. Piştî rêwîtiyek di nav berfê de li navenda bajêr em bi dîmenên gelek xweş re rûbirû dimînin. Ev car em xeber didin qeraxa Çemê Munzurê. Berê temaşevanên hêja me masiyê xwe xwarin em carekî dî hatin nava Dêrsimê wek tê zanîn ev bajar xwezayê xwe bi her awayê xweş e û em jî niha li devê Çemê Munzurê ne. Em ê ji vir carekî dî here nava bajêr li wê dirê li malekî Dêrsimî bibine mêvan û xwarinekî herêmî yê vê erdê yê vê herêmî bînin ser ekranên we. Em hêvîdarin û demekî xweş mere derbas bikin niha be bernama xwe berdewam dikin. Ya rastî Dêrsim cihek wisa ye ku her tiştê wê xwezayî ye. Gelek berhemên xwarinê ji vê axê derdikevin. Gelek nebatên xwezayî hene. Dema mirov dikeve dikanên nebatfiroşa pir cûret tişt mirov dibîne. Ji ber wê yekê niha em dixwazin ji bo we xwarinek herêmî û xwezayî ya Dêrsimê çêkin. Ji bo wê em li deriyê Dêrsimiyek dixin û dibin mêvanê mala wan. Belê temaşevanên hêja wek me anîn ser ekranên we em hatin Dêrsim geriyan em çûn me firavîna xwe li xwaringehekî xwar me hin xwarinên xweş anîn ser ekranên we lê belê dema ku mirov dibêje Dêrsim hin xwarineyî hene eger ku mirov behsa wan neke çê nabe niha em li mala Dêrsimiyekî bûne mêvan em dixwazin xwarinekî herêmî navdar yê vê erdê ji bo we çêkin her wiha çawa tê çêkirin yek bi yek ji were bêjin dayika me
الجمعية دايكا مقبولة سريدا سپاس دكنش بو وما قبول كر تئیروش مرا کجا خوارنی چیک؟ یورو از ور ظرافت بشیم. ظرافت هر چیکن؟ هر چی. خوارنا درسمیه؟ هری. خوارنا وی هریمیه؟ خارج اسمیه. کرم که دست بیب که؟ نکه از آردان دکنی. بله. اب آرمه به هویر؟ نه؟ ها و وی هاویر دکن. Tamam. Maya falan tiştek dikeve ne No. oluyor? Yani havir tış nakeviye. نه. Tamam. Xoya mehe. Xoya Xoya mehe. dikeve navi. Ave. Başka tişteki değil tının navi. işte خویه آوه. Xoya o ave. He. Tamam. باشه بود. Paşa ev tepsiye hamedaniye berxat navi tepsiye ها. deme çekin. کنه فرنی. Evet. işte سیره. Yani pişti kut fırını da pijiya ها. paşa tişten değil He. tevlidi. Ben He. ev yajı nişan bidin. Ama evvel havir yok bikin. He. Havir yok bikin. هر. Despeki de xoyet halini navavide. با خوی خوش یه Xoya gire evji. خویا گره Xoya یه پلمره. Plümre. He. Dayika makbule de despeki de hevîrê xwe dike. Em jî bi sebir li benda amadekirina hevîrê ne. Tamam mı? Ev tamam mı? Ev jî rûnê malê ye. هر واجی رونی مالیه Erê. بنی تفسیر را Ne دکم tepsiye dikî ji bo ku binê negire ne? کو بن مگری Baş. رف ترکبی رد ترکبی Baş. Piştî terûn kir tevî hevîrê di tepsiye de bicikî. ها Ne? هری Ev tamam haydi. باباش Tamam. Em bir hakim. Tepsiye xwedin berxwe. Dora îdî vekirina navayiye. هندك رونی مالی دسان تیر را دکم Serî jî dikî. هری Baş serî jî dike. کو رون سور بی Ji bo sorgumenî. Baş. Belê temaşevanên hêja niha me zerfeta xwe hevîrî temam kir li tepsiyê de bicî kir. Niha jî em ê bêxne firnê de ne ji bo bipije. Di çend deqa de wê bipije yanî çêbe? ساعت کی دا چه دبی Saatek. Her saat. Saatek firnê de dimîne. Her. Piştî ku çêbû îdî em ê çi bikin çawa bikin em wî jî yek bi yek nîşanê temaşevanê xwe bidin. ها Tamam. Me hevîrê xwe di tepsiyê de bicih kir û avêt firnê. Pêwîst e saatek di firnê de bipije. Li ber firnê bi dayika maqbûlê re em sohbeta xwe berdewam dikin. Paşî jî tiştên ku wê bikevin nava zerefetê em amade dikin. Ji aliyek ve dayika maqbûle sîr dikute li aliyê din ez jî devê ku wê bikeve nava xwarinê diçeliqînim.
Vaye hevîrê me jî pijiya. Niha em çêkirina xwarina xwe berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja wek me anî ser ekranên web me hevîrê xwe avêt bû firnê paşî heta ku ew pijiya me dewê xwe amade kir û her wiha me sîr kuta. Ne sîrê me heye li vir. Sirê me jî. û paşî me nanê ku me xistbû nava firnê me ji firnê derxist me daniye ber xwe. Niha ev dêrsim cihekî ku xweza wî doğaya wî yanî cihekî xweş e. Herê. û gelek tiştên xwezayî lê çê dibin. Mesela wek sîr, wek mast, em bêjin Vasîra jî. hûnê malê ev tev yê we ne ne wa? Vasîra jî çî ye. Ev jî yê Dêrsimê ye. Herê. Dersimê. Dewê we, mastê we ev Dayê jî me jî vadire ye. dersimê ye. Her wiha Rûnê me rûnê jî xwe jî Dêrsimê ye. rûn jî He. vêdirê ye. Herê. Yani taybetiyekî vê warî heye ew jî bi rastî tiştên wî yê xwezayî pirin. Ji bo wî jî mirov dikare bêje Dêrsim ji vî alî de gelek dewlemend e. Me nanê xwe ku me xistbû firnê me derxist. Herê. Îca katiş me re bêje em ê çi bikin? Niko em ê viyan karî kin. Nava yemê derê. Herê. Hindik karî kin. Belê. Bikin vira. û paşê em ê wan jî bêxin Binê navê. vê jî disan têv da hek dikin. Tamam kawiya derê xe. Heka. Nişanê me bide. Niko vitrê der dixe. Nanê me baş pijiya ye temamen e. Herê. Tamam. Ev navkavî jî derdikeve ji navê ne? He. Ev jî der tamamî derkeve. Vala bibe divê. Herê. Bi rastî çêkirina vê xwarinê gelek zehmet e. Ya herî zehmet jî qewartina nava nanê ye. Dayika Mexbûle demek dirêj pêve dimîne. Hindik ma zehmet e karekî pir zor e ha. Tabii zor e lê. Niha ev nava ku me derxist ya jî em ê çi ji vê bikin? Em ê niko vîna fahîna gira. Em ê vîna hûr kuru kine. Em ê vana hûr bikin? Herê. Ev paşî dîsa dikeve navê? Herê. Wê dîsa paşî bikeve nava piştî ku me dewî berda navê ev jî bikeve ne? Herê. Tamam. Niha ev nanê ku me qewart nava wî em dew dê berdine navê. Tamam. Sîre deve. Dewê bi sîr e. Ev nanên ha têne hûrkirin ne wa? Herê hena da tê hûr kirin. Vana hûr bikin Herê. bazî. Ez jî berde. Zehmeta yani. Bila hûr hûr be. Herê. Wek qewartina wê em demek dirêj bi hûrkirina wê ve jî dimînin. Paşî em çêkirina xwarina xwe berdewam dikin. Bawer dikim wê tiştek balkêş derkeve ji vê nanê. Niha hema bêje me tevî hûr kir. Herê. Ne wa? Herê. Tamam e? Herê boş. Îja viya em ê bêxine nava wir. Hı hı. Tamam bêxinî. Me ji nav derxist û em carekî dikine navê. Herê. Tamam.
امی دوی خو برد سر تمام خوی جی نشانی مبده او دوی کو ما سیر کربو ناوی امی بردون سر وینانی تمامه ایجا دور هات جاره کدی هاي امی هر مطبخه و بیا بخنه فرنه ده نه هادي ام بیا سا پشتی افقاس کدو دم وای ام ظرافت خو جاره کدین داویجنه فرنه حتی او درکه و امرون خوش داتین سر اجاقی پێویستە ڕوونێ مالێ لەسەر ئاگر باش بخەژرن. پشتی 20 دقیقەیان ئەم زەرەفەتێ ji firnê derdixin û li ser sifrê datînin berxwe. Belê temaşevanên hêjayî dêm hatin ber bi dawiyê ve va me zerefeta xwe hazir kir, amade kir. Herî dawî me xist bû firnê. Dor 20 deqe di firnê de jî ma. Me dew her dew kirî. Herî me dew kir, me kir firnê û me danî ber xwe. Niha herî dawî em ê çi bikin? Em ê nikar rûn. Rûn em ê lê bikin, rûnê malê. Ew jî yê xwezayî yê vê va erdayê yê Dêrsimê ye. Ka rûnê me ku amade be bînin xêra xwe. Em rûnê xwe jî lê bikin. Paşî dî tiştek namîne? No. Me dewê xwe jî daniye ber xwe, ev jî dewê dew çê dikin û bixwe. Me çêkirî. Dew xwe çê dikin. Herê. Pa dewa jî me çêkirî euro. û rûn jî hûn çê dikin? Herê rûn çê dikin. Rûnê xwe jî hûn bixwe çê dikin. Baş e. Eva rûnê me jî sor bû, me ser agir baş sor kiriye. Ev ya me îdî berdine ser, ne we? Tamamî îdî piştî me berda ser îdî qediya. Herê. Tamam berdî. Rûnê me sor bûye deng jêtiye. gelek xweş xuya dike bi tevahî me tiştekî xwezayî çêkir em li îca tema wî jî binêrin ka çawa çêbûye karê hûn jî bixwin gerem kir ew qas em pê ve mam pêwîst e tiştek gelek xweş be ya rastî xwarinek gelek cuda û tam xweş bû zerefet Di bernameyê de me gelek behsa dewê kir. Me dew hem xist nava zerefetê hem jî di ber de vexwar. Hûn dixwazin em binêrin feydeyên vê nebata xwezayî çi ne û paşî em dawî li bernameya xwe bînin. Dewê ku bi mast av û li gor xwestekê bi xwe tê çêkirin li ser vê erdnîgarê vexwarinek herî qedîm û navdar e. Hem nebatek xwezayî ye hem jî vexwarinek temxwaş e. Her wiha ji bo tendurustiya mirovan vexwarina herî bifeyde ye. Mirov dikare bêje ku feydeyên dewê bi jimar xilas nabin. Hûn dixwazin werin em bibînin gelo feydeyên dewê ji bo tendurustiya mirovan çine. Dew di serî da ji bo mirovên ku pirsgirêka wan a xewê hebe re baş e. Berî razanê bi saetek du saet mirov dew vexwe wê şevê raketinek baş wê pêk bê. Bi taybet di mehên havînê da mirov dew vexwe ji bo heraretê gelek baş e û laşê mirovan hênek dike. Tê gotin ku dew ji bo mirovê westiyayê jî gelek baş e. Dema piştî karek kiran mirov dew vexwe westabûn kêm dibe. Dew asitê nav mîdeyê bi rêk û pêk dike, ji ber wê tirşbûna mîdê a ji ber asîdê baş dike.
دناف دوی دا به زحفی قالسیوم هیه هبونا قالسیومه جبو لاش مروف و تندرستی گرینگه کوی تایبت هیه دو جبو متابولیزما مروفان پر بفیده یه متابولیزمای باش تخبتینه و دکه که مروف کیلوین زیده جلاش باویجه جبو کیلو داین و دیت جی دو نباتک پزایی به هم پایه دما کسیم بخوازن دیت بکن دو بخن نوا مونیا خوی وی گلک فیده جی ببینن بله براستی جی هم نانیوی هم دو سیرا کمه بردا سر و هری داوی جی افرونی مالی کمه لیکر تامکی پرخوشداییه و یعنی تامک جدایه جبر یکی ام سپاس دیگه جبوتا گلک زحمتی برمدید چیکرناوی نه راحت بود نه حسام بود ساعتها ام پیونه حتی موی خوارنی آماده کرد لیبلی هجای و طعمه جبر کو گلک طعمه خوشی تی براستی جی اف جی دوی میم تمایی جی بمیرن اف دوی هاجی گوادی تبعث کرد تقوام بخواد چی دیکنش خواه دیبم سپاس دیکنش بوه براستی جی من روژی خوش در باز کرد درسیمه روژی که خوش بو تماشاوان این هجا ام سرس بده مدرس پیکر ام هاتن درسیمه مهنک گریان مهنکی و گران پاشی ام چون خوارنگه هکی مماسی و قلیوان ملتماوی نیری مخوار او درجی گلک خوش بو هری داوی ام هاتن مگود ام خوارنا هری نافدار یا درسیمه ببینن که چواتی چی کرن ام هم ببینن هم نشانه وبدن جبرکو بلکه هونجی بخوازن المال خواه وی خوارنه چیکن بوی تشبیه تی چیکن نک زحمته لبلی افتعماها براستی جی گلک خوشه ام دبین هونجی و کار بن المال خواه وی خوارنهش بو خواه چیکن ایرو ایدی ام هیدی بر داویا برنامه خواه هاتن ام ما هیوی دیکن روزین پیش تجی ریام بدرسیم بکوه ام خوارنه وانین دی یه خوش بین سر اکرانین و ام جاره که دیش دای که مقبوله رسپاس کن جبو کداوی امرکاوی برمده دا حتی برنامه که دی من نوا خیر خوشیه ده دم باشه بکرم که